Belê, di serî de ez bi xêrhatinê we dikim Ajansa Îlk Xeber bo giringîdan bi trajediyayê û bîrhatina trajediyaya Helebcê. Hêvî dikim ku medyayên dinyayê bi tam li ser vê karesat û vê trajediyayê bixebitin û bîrhatinê wê zîndû bikin. Rastî bajêrê Helebce yek ji bajêrên herî kevnên Kurdan e, bi taybet li serdemên desthilata Osmaniyan de cihekî pêgehekî girîngê wî hebûye. Di salên 1889 û pêş de jî bûyt qeza, weke qeza hatiye nasandin. Di aliyê kulturî de, di aliyê roşenbîrî de, di aliyên derketina alim û zana û helbestvanên mezin cihekî wî taybet û mezin heye. Gelek siyasetmedar û kesên navdarên Kurd di vê bajêrê de di heyata xwe kiriye. Mîna meselen sala 1909 ji bo yekem car seroka şaredariya bajêrê jinek bûye bi navê Adîle Xanim. Di nav dîroka Kurdan de tiştekî pir balkêş ev e. Piştî gelek zana gelek alimên mezin ê mîna Mela Ebdulkerîmê Muderrîs, mîna Doktor Mustefaya Zelmî, helbestvanên mîna Goran, mîna Ehmed Muxtar Begî Caf, mîna Tahîr Becî Caf, gelek navdarên Kurd di vê bajêrê de derketîne. Ev bajêr cihekî weke berê trajediya Helebce jî cihekî diyar bûye û hem cografyaya wê jî cihekî giring bûye. Bi taybet ketête ser sinûra Îran û Iraqê li cografya û tarîxa nû ya derdorê Iraqê de. Ji ber hindê li ser sinûr bûye, cihekî giringî wî hebûye û di navbera Kurdan jî de weke du lehceyên giring mîna lehceyê Hewramî ku girêdiraya Goran e û lehceyê Soranî di nav vê bajêrê de jiyanê xwe dikin. Ev giringîdan di dîroka Kurdî de heta salên 70 û 80 bi zafeke dînî mezinî jî di wê şarê de gengeşekê mezin hebûye û yanî berevaniyeke mezin hebûye di bajêrê Helebce de li ser hemû sîstem û rejîmên Iraqê weke xweserekî xwe hesbandiye, dijberî kiriye. Yanî ji bo her bizafekî Helebce cihekî giring bûye, ji bo her sîstemeke hukûmraniyê Kurd dengê wî hebûye, rengê wî hebûye, xudanê axaftineke taybet, taybetê wî hebûye. Ji ber hindê di nav qezayên yan di nav bajêrên Kurdan de cihekê diyar û balkêşê wî hebûye. Her wek em dizanîn di salên 60 sedsala borî de şorişekê mezin çêbû di navbera di nav Kurdan de li hemberê ev kar û ev karên xirab yan ev zulmên mezin ku rejîmên yek ji du yek Iraqê li hember Kurdan çêdikir. Ev jî bi nava şorişê Kurdan li salên 60 de berhemek çêbû di nav wî de, ew jî berhema 11 azar yan otonomî ji bo Kurdistanê. Mixabin ev otonomî tenê çend salekî dewam kird. Piştî wê rejîmê Iraqê yan Hizba Be's, Partiya Be's û bi serkirdayetiya Saddam Husên jî wextê hat ser hukûm gelek asteng çêkirdin ji bo vê pêvajoyê ku di nav Kurdan de hebû. Şerekê mezin hat çêkirdin û piştî di salên 80 de bi taybetî di navbera şera Îran û Iraqê de pirsgiriyeke mezin çêbûn û beşek ji Kurdistanê aliya Iraqê kete nav vê şerê û Kurdistana Îranê jî kete nav vê şerî. Saddam û rejîma Partiyê Be's êrişekê mezin kir. Ew êriş jî bi navê êrişê Enfal berê trajediya Helebcê li çend cihekan bombarana kîmyayî weşand li ser bajêrên Kurdan de. Mîna meselen salê 87 salek berê trajediya Helebcê di gundên Şêx Wesan û Balîsan li derdora qezaya Şeqlawî girêdiraya Hewlêrê kîmyayî weşand, ew bombarana kîmyayî kir, gelek bi deha kes wefat kirin ta niha jî birîndarê wan mayne و ev bera trajediyaya Helebzê û êrişên Enfalê bi qonax bi qonax dest pê kirin. Di destpêka salên 80 heta salên 88 bi çend qonaxê dest pê kirin û di nav wê de 180,000 Kurd, Kurdê berî yanî Kurdê sivîl, jin û zar zêdetir bin ax kirin bi zîndiyetî. Gelek trajediya wesa çêbûn di dawiya. Salên dawî yên şerê di navbera Iraq û Îranê de hêzên pêşmerge û bi taybetî Kurd bi giştî û digel Îraniyan bajarê Helebce rizgar kirin li bin destê rejîma Iraq û Seddam Husênî. Ev riq û heqaretê ku Seddam li ser bajarê Helebce hebû nû bû. Yanî zêdetir bû piştî ew azadkirina bajarê Helebcê. Gelek êrişekê mezin kir di roja şazdey sêya şazdey Adara sala 1988 de saet yazdê serê sibê êrişeke di navbera çend deqekî de Ew êrişê kîmyayî dest pê kird, zêdetir ji 5000 kes ku sedê şêst û heştê sedî şêst û heştê wan jin û zarok bûn, zêdetir ji 10,000 kes jî birîndar bûn û hîcretkirina yan mişextîbûna koçberbûna nêzîk 70,000 kes di nava vê bajêrî û xirabûna tam bajar bajarê Helebcê. Di serdemekî de bû ku Kurd hîç alîkariyekî wan nebûn. Hîç alemên dunyayê tiştek negotiye li barê Kurdan de. Em dizanîn Helebce çend kîlometrek li Îranê dûr e, li ser sinûra Îranê ye. Cihê herî nêz Îran bûye. Ev xelk wextê ev êriş hate ser wan, nêzîktirîn cih Îran bûye, ber ve Îranê rê kirîne. Zêdetir hinek heta niha jî wenda bûne li Îranê. Di nav xestexaneyên Îranê de gelek zar wenda bûne û heta niha jî wenda ne. Aqîbetê wan neyê zanîn. Car car di nav çend salên 30 salên borî de car car kesek dête dîtin. Ew jî heta niha tehlîla DNA'yê wî, DNA'yê wî ta niha nehatiye dîtin. Yanî gelek wan tenê mayne. Gelek wan di nav malbatên Îranê de hatine mezinkirin ev zar. Gelek turbeyê wan û mezarê wan niha li Îranê ne. Li Îranê ew birîndarên ku man yan ew kesên ku sax bûn û zû derbazî bûn, hinek çûn bo Ewropayê, bo welatên din, hindek hatin Tirkiyeyê û hindek hatin welatên din. Bi rastî Îran rolekê mezin dît di vê salê de. Ew ê din jî ew ê bi sirrî, bi nihênî koçber bûn ji bo bajêrên din ê Kurdistanê. Heta wan nikara bêjin em xelkê Helebce jî ne. Tirsê wan hebû carekî din bên enfalkirin. Yanî li bajarên Hewlêrê, li bajarên Silêmanê, li bajarên din de eger wesa xuya kiriba got bi em xelkê Helebceyê ne. Tirsê wan hebû carekî din jî wan bên enfalkirin û li biyabanên sehrayên Erebistanê yan Besra û jêriya Iraqê de bên bin axkirin. Nasnameya xwe veşardin ta çend salekê piştî efûyê hate dan. Yanî heta piştî serhildana sala 91ê piraniyê xelkê Helebcê li Îranê man, piştî vegirana bajêra Helebcê. Weke dengvedanîş em bêjîn, yanî rejîma Iraqê wan salan 80 têkeliyeka wî mezin û xurt digel Ewropayê hebû, digel welatên zilhêz hebû. Em dizanîn bi çeka Elmanyayê, ew kompanyayan Elmanyayê ku çek difiroşin Iraqê bi roja ronak, bi roja ronahî hemû Ewropa dizanî ku Helebce hatiye bombarankirin. Lê çû welatên mezin, welatên zilhêzên mezin heta çend sal piştê wî îcar îtiraf kirin ku xetayekî mezin bû. Ne cînosayîdî jî heta niha nehate diyarkirin. Ji ber hindê em dikarîn eger wesa bêjîn di navbera ferqek di navbera Holokosta yan Hiroşîmayê Japonî cînosayîdê wan ferqekî pir mezin e bi rastî. Yehûdiyên dunyayê ji bo trajedyayê Holokost di gelek dewletan, gelek welatan yasa çêkirîne. Yanî ew yasa dibêjin her kes înkarê înkarê qetl û amê Yehûdiyan bike ku bi navê Holokosta sûcdar e lazim e vêrgî bide, zerîbekî bide, bacekî bide û dête zîndanîkirin jî. Heta niha piştî li navçûna Seddam, rejîma Seddam jî hatina hikûmeteke nû yê Iraqî jî mixabin ew hikûmet ew dewlet dewleteke tayîfî bû, dewleteke mezhebî bû. Tê muhafezekirin ema yasayek derneketiye di dernekete holê di welatên mezin de weke dadgayeke Lahay meselen heta tenanet nekarayne meselen ew tawanbarên ew sûcbarên ku destê wan hebûye di qetl û amê Helebce, ew kompaniyên ku çek firoştiye, ew welatên ku peyman çêkirê digel Iraqê, îlmê wan hebûye, agahiyê wan hebûye li ser Helebcê, heta niha jî hîç ştek nehatiye kirin. Ew kesên ku hatin dadgayîkirinî jî. Li ser serên rejîma Iraqê kes li ser dosyeya li ser keysa Helebceyê nehat dadgahîkirin. Li ser keysên Şîan, Elewiyan, li ser tawanên dî hatin dadgahîkirin. Lê tu car mixabin li ser trajedyaya Helebceyê kesek nehat zîndanîkirin. Zêdetir jî hinek kes hatibûn girtin li Kurdistanê jî mixabin bi Kes nizanê bi çi fermanekî çawa hatin berdan û çûne Ewropa jî û niha jiyanê xwe dikin. Yanî mixabin tiştek ji bo Helebcê ta niha nehatiye kirin. Mixabin wisa ye. Lê gileya Kurdan jî ji welatên misilman jî hebû rastî. Çunku serkirdeyên hakimên welatên misilman girêdirayê Ewropayê bûn, girêdirayê Rojavayê bûn. Ewan jî dengek lê we nehat. Heta alimên misilman jî yanî mixabin. Mixabin ew alimên ku hêstirî, firmêsik, sirîn rêştin ji bo Helebcê li engustên, li destên însanê zêdetir nîne rastî. Mixabin ewan jî girêdaya dewletan bûyîne, dewletan jî tiştek negot. Piştî trajedyaya Helebcê bi çend salan niha dibêjin em taze pê dihesiyên bi trajedyaya Helebcê. Lê ev trajedyaya herî mezin ew e ku zîndiyên Helebcê niha. Malbat hê 12 kesê wan, 10 kesê wan, 15 kesê wan. Malbat hê tu kesê wan tune niha. Di heyatê nema. Malbat hê tenê yek kesê wan heye. Em dibêjin taqaneyên Helebze. Ew kesên ku yek kesê wan heye di nevî wan. Zarekê biçûk bûye, li seferekê bûye, li xestexaneyekê bi birîndarî ta niha maye. Niha nîv jiyanê wan heye. Em hefte tune, sal tune, meh tune carekê em şahîdê nebîn yek kes ji wan birîndaran dêt şehîd bûn. Yanî li piştî 10 salên borî de zêtir ji 100 heta 200 kesî em her mehekê, her heyvekî dibînîn kesek dêt wefatkirin bi bin tesîra birîndarbûna Helebceyê. Heta niha jî meselen xestexaneyek bi taybet ji bo birîndarên Helebcê nade çêkirin. Ew birîndarên ku niha êş û azarê wan her roj, êş û azara fîraqa kesûkarên wan, êş û azara cesteyiyê wan heta niha jî hawar hawarê wan tenê ji bo xwedê kesek alîkarê wan tune. Ne Ewropa, ne welatên din, ne dewletên din, ne heta hikûmeta Herêma Kurdistanê jî pir kêmasiyê wî hene ji hember ew birîndar û ew kesûkarên qurbaniyên Helebcê de. Trajedya herî muhîm ew paşmawe em dibêjin yan ew kesên ku taqanan mayne hinek ji wan wenda bûyne. Yanî gelek ji wan vegeriyan aqîbetê wan ne diyar e. Gelek ji wan niha li Îranê ne mezin bûyne, zimanê Kurdî wenda kirîne. Dên lazim e tehlîla pizîşkiya tibbî ji bo wan bête kirin DNA. Heta bizanîn ew çi malbatek e. Gelek malbat li bendê ne, ew zar mezin bûye li bendê ne, ew dibêje yê min e, ew dibêje yê min e. Heta niha nehatiye diyarkirin bi rastî. Ji ber hindê trajedî pir zêde mezin bûye. Yanî me xwezî dixwast Helebce bibe semboleke mezin ji bo hemû welatên zalim bi rastî. Ew welatên zalim bibe dersek ji bo wan û bibe sembolek ji bo welatên mezlûm, ji bo mîlletên mezlûm bi rastî. Çunke em dizanîn piştî Helebce jî trajedyaya mezin tir hebûn. Mesela hîcreta milyonî ya Kurdan sala 91ê. Lê çi tişti bi qasî Helebcê nebûn trajedyayekê mezin tu bi deqeyekî, bi 5 deqan, di navbera çend deqeyê mezin zêdetir ji 5000 kesan bên wefatkirin û bên şehîdkirin. Em her wek dizanîn piştî sala 91ê xelk vegeriya ser mulk û malê xwe, Helebce kêm ta zêde ava bû. Avabûnek bû. Xelk ew ê mabûn ew koçberên Helebceyê hatin ser mulk û malê xwe. Lê bi dirêjahiya 30 sal piştî trajedyaya Helebcê heta niha xelk birîneke wan li ser dilê wan her maye. Ew birîn heta niha em dibêjin sarêj nebûye, merhemek nebûye ew birînê îlac bike. Ew jî birîneke psîkolojî, manewî, mirovî ye ku dibînin li cihên din ên dinyayê de Helebcekê nû çêdibe, li her bajêrekê Kurdan bê yan nav Musulmanan bê wextê dibînin eynî êş û elemê wan nû vedibe. Texmîn dikin yan dizanin ku welatên zalim ta niha nebe dersek. Helebce nebû dersek, nebû sembolek ji bo welatên mezlûm û ji bo welatên zalim jî nebû dersek. Ev welatên zalim destê xwe li zulmê berdin. Çunke digel her zulmekê, li her cihekê, li her welatekî, di nav her bajêrekê Kurdan dê dikirin, Helebce êşê wî zêde dibî. Helebce jî dixwast, xelkê wî jî dixwast ku Helebce carekî din welatên mezin. Ew kesên ku destê wan hebûye di trajediyaya Helebcê de îtiraf bikin, daxwaza jêbûrinê bikin ji xelkê Helebce, bi yasayeke navneteweyî ew xelk bên mehkemekirin, bên dadgahîkirin, lê mixabin ne daxwaza jêbûrinê dikin, heta rejîma Iraqê piştî nemana Seddam Husênê jî bi fermî daxwaza jêbûrinê ta niha li xelkê Helebcê nekiriye weke hikûmet, weke dewlet ku Bi dirêjayî 100 sal dewlet bûye li Iraqê, mixabin ev birîneke mezin e li ser xelkê, piştî desthilatdarên Kurd jî yan desthilatdarên Iraqê jî heta niha jî çend saleke Helebce weke ustan, weke wîlayet hatiye hatiye hesibandin di nav Iraqê de, lê bi fi'lî, bi praktîkî ne ne wîlayet e. Yanî her weke qezayek dête hesibandin bi fi'lî, bi nav dibêjin gelek soz û peyman didin. Her sal wexta bîrhatina Helebce dê peyam peyamê wan peyama pir xweşik e. Lê bi fi'lî bi praktîkî tenha birînê xelkî ev birînê ku li ser dilê wan maye, li ser cesteya Kurdê maye heta niha îlacê wî nehatiye kirin, dermanê wî nehatiye kirin, ew dermana manewî bi yekêtiya xelkê, bi nemana zulmê, bi avabûna edaletê bi rastî ew birîn li ser xelkê Helebzê derdikevî û la dikevî.